Hevalê Bêjan ez ê were kurmancî gotinên pêşiyan Kurdische Sprachwort Atasözleri okuyacağım. Kurmancî. Kurdische Sprachwort gotinên pêşiyan kurmancî kurdî. Xeliya kormişk tê heldide mişk. Meriyê kursivik aqilhindik. Meriyê kotî dihewtê wekî kotî. Êvar tatî nanê patî. Gotinên pêşiyê Kurdan. Tu hatî ema xêr natî. Meriyê rizî darê rizî. Giya ser koka xwe dirisî. Bi gur ve dikujin, bi şivan ve dixwin. Bi xediyê xwe ve digirin. Lingê xasî, canê tazî. Cemeda pîş, Hewayê mij, mala sar, tune ar. Dixwazim yarê nabî bê yarê. Şeva tarî hustûn xarî. Rêva tere bi nale. Birîna xwe heye dinale. Berf pûke wekî rojingê dû dike. Bûka nû ye ji min sû ye. Xesî bi mirqî ye wekî hewran diteqê ye. Av diskinî dujmin naskinî. Xezûr bi qeziye bûk tirsan diteziye. Kincan dudurî tûrê dirî. Ew mezin û gire her du ezîman ji me dûr e. Hezkirin dil e, derman û gul e. Ji heye mêran bilind dike, jin heye mêran bilind dike, jin heye mêran hustixar dike. Mêr hene jinan datênin ser seran, mêr hene jinan davên ber deran. Barê kerê giran nebûse ker nare deran. Cit tajoye gegane merûne dikin ard û nane. Bi şîrîn û mangê mîne Didoşin mêr û jine. Bi şîrîne mange û mîne didoşin mêr û jine. Ew telve hev e kes nabê hêf e. Ew tirîc û tav e ji ezîmanê nav e. Ew tirîc û tav e ji ezîmanê nav e.